Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin Rabbê alemê ya. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudrî Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çirayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişkebirayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin, ehlen ve sehlen. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em ê dîsa ayetna ji kîtaba Rabbê xwe bi bîr bênin. Her tim em Misliman dibê ku jêdera dînê me îslamê yanî qaynax û kehnî a ku em xwe pê digirin ya dînê îslamê Quran û sunnet. Her tim divê ku em ji wê xeber din. Vê çawa her dewletek mezinê wê, hakim û sewciyê wê, esker û polîsê wê, memûrê wê, miletê wê her tim behsa qanûn û nîzama xwe dikin. Û ji xwe heqê tu kesî nîne ku li ser erda Allah Teala qanûn û nîzam ne dijî qanûn û nîzamê Allah Teala derbixê, heqê wan nîne. Digel ku nîne jî ji xwe re ev heq dîtine bi navê laîqliqê û demokrasiyê ji xwe manaya wê ev a. Divê bila dîn eleqa xwe me newênê, bila hakimiyet ji milet re bê, bila îslam eleqa xwe me newênê. Her tim behsa wê qanûn û nîzama xwe dikin. Ew ebdîtiyê, teslîmiyetê ji însan ne weke xwe re dikin. Ê em misliman jî em Ebdullah in, em ebdê Allah Teala ne, em mexlûqê Allah Teala ne. Allah Teala me çêkiriye ne ji bo ti tiştî îlla ji bo îbadet. Wema xelaqtul cinne wel inse illa liya'buduni. Allah Teala dibê min cin û însan ne ji bo ti tiştî îlla ji bo ku ji min re ebdîtiyê bikin, ji bo ku ji min re îbadetê bikin, ji bo ku ji min re bindestiyê, teslîmiyetê û koletiyê bikin, min wan xuliqandiye, afirandiye. Min wa çêkiriye ji bo ku ji min re îbadet bikin. Zehfî însana ji min re îbadet nakin, diçin ji însanne weke xwe re îbadet dikin. Însanne weke wan in, qanûn û nîzama ser serê wa çêdikin, ew jî radibin ji wa re îtaetê dikin, îbadet dikin. Ev ya kufr e, ev ya şirk e. Allah Teala vê qebûl nake. Însanekî ku li ser vê kufrê, li ser vê şirkê bimrê, cihê wî ebedulebed cehenemê ye. Rabbê Alemê di ayeta pîroz de wiha emr û ferman dike, Dibê wela innallaha la yexfîru en yuşreke bihî we yexfîru ma dûne zalike lîmen yeşa. Muheqeq Allah Teala efû nake ku şirîk jê re win neçêkirin. Yanî însanekî ku şirîk jê re çêkiribê û miribê Allah Teala qet'îyen wî gunhê şirkê efû nake. Lê we yexfîru efû dike ma dûne zalîke ji xeynî şirkê ew jî lîmen yeşa ji kesê bixwazê re. Yanî Allah Teala kê bixwazê van gunhê xeyrê şirkê efû dike. Mesela zina kiribê, eraq vexwaribê, qumar lîstibê, ji te re bê qetil kiribê, Çi guneh kiribê, li mêj nekiribê, rojî negirtibê, seb kiribê, xeybet kiribê, henek û tinazê xwe bi yekî kiribin. Yanî evana wê we ne efû kir. Lê şirk ti carî efa wê nîne. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Belê. Yanî li cem Allah Teala. Gunehê herî giran, sûcê herî giran ku însanek li ser erda wî şirîka jê re çêbike. Ma di dewletê dinyayê de jî sûcê herî giran ku tu şirîka ji wê dewletê re çêbikî. Mesela dewlet, serok û mezinê wê dewletê ew jî însan e weke min û te ne. Qanûn û nîzamek wek xwesteka dilê xwe çêkirine dijî qanûna Allah Teala. Yek di wê dewleta wan de li ber wan rabê bê ez vê qanûna te qebûl nakim, ez ê li hember qanûna te qanûnekê çêkim. Bê çilo ewan dewleta wî teror îlan dikin. Cezayê herî giran ê kuştinê di dinê de. Allah Teala jî dibê ê ku li ser erda min şirîk ji min re çêkiribin cezayê wî ebedulebed ceheneme ye ez wî efû nakim. Efa wî tune ye. Êdî a Misliman mana wê Misliman yanî ê ku ji qanûn û nîzama Allah Teala re teslîm bûye. Lê dibê ku naxwe em her tim em behsa qanûna Allah Teala bikin, behsa rêbaza ku Allah Teala ji me re şiyandiye biriya Muhammed aleyhî selatu weselam yanî Quran û Sunnet em ji xwe re bikine rêhber, em bikine rêzan, em bikine qanûn, dustûr. Ji vê pêve em ti qanûnê din em qebûl nakin. Em ji Îslamê pêve ti dînekî dî em qebûl nakin. Ji Muhammed aleyhî selatu weselam pêve em ti rehberekî, rêzanekî, serokekî em ji xwe re qebûl nakin. Serokê me, rêberê me, rêzanê me Muhammed aleyhî selatu weselam dibe ku em di riya wî de bin. Allah Teala dibe ya Muhammed ji wan re bêje, Qul în kuntum tuhibbûnallaha fettebi'ûnî yuhbîbkumullah. Ji bêje, bê heger hûn hej Allah Teala dikin, na xwe bidine pey riya min, wê Allah Teala jî hej we bike bibine tabi'ê min, li pey min werin, neqene Allah Teala ji we hez bike. Hezjêkirina Allah Teala bi çi ve girêdayî ye? Bi li pey çûna riya Muhammed aleyhî selatu weselam ve a girêdayî ye. Musliman vê dixwaze. Musliman mana teslîm. Bi devkî tenê tu bê ez musliman im tu hal û hereketê te nê muslimanetiyê bin Allah Teala vê qebûl nake. Belê. Aleyküm selam. Xuda jê razî bî. Belê. Neka êdî em mêze kin ka bê Rebbê Alemê di Quranê de çi ji me re dibêje em tiştna bi bîr bênin. Sûretê Hicr ayeta 91ê. Rabbê Alemê dibê Ellezîne cealul Qur'ane izîne. Dibê awanê ku Qur'an kirine qet qet. Parçe parçe. Ha avanê wilo Yanî evan kafira, evan kesê ku Quran ki ne qet qet, parça parça. Yanî mana wê çi ye? Çawa Quranê dikê qet qet? Yanî îmanê bi hinek ayetê Quranê tênê û hineka qebûl nake. Tiştê li hesabê wî bê dibêje, tiştê ne li hesabê wî bê nabêje. Kîtabna Allah Teala qebûl dike, kîtabna qebûl nake. Quranê Dike qet qet. Ha vanê wilo Rebbê alemê dibê fewa Rabbîka ya Muhammed qesem dikim bi Rebbê te lenes'elennehum ecmeîn. Em ê ji teva em ê sualê bikin emma kanu ye'melûn ji ber vî emelê ku kirine em ê sualê ji wan bikin. Yanî em ê wan weke mehkeme bikin. Em ê wan ceza bikin. Ev ji wan re namênê. Yanî tu dewletekê de bê tu qanûna wê dewletê tu qebûl nekê bê çawa ew dewlet wê te ceza bike? Zarok jî vêya zanê. Çima ji hinek kesa re hê ecêb û xerîb tê naxwazin fêm bikin ku em dibê kafir wê hene cehenemê. Ji wan re ecêb tê. Ya tu dewleta gotî tê de yî tu qanûna wê dewletê qebûl nekê dewlet te ceza dike. Şirketeke te, fabrîqeke te hebe îşçiyê ku li cem te dişixulin. Qaîde û quranê wê şirketê nêne cih. Tê wa ceza bikî, tê wa ji îş derxî, tu maaş nadê wan. Çima tu vê zanî? Lê tu çima fehm nakî ku tu li ser erda Allah Teala yî û wî tu çêkiriya û tu team û fêkiyê wî dixwî, oksîjena ku wî daye te, ava ku wî daye te, tu îstîfadê jê dimînî, tu dişixulînî û dibê de ka ez ê qanûna wî jî, ez ê li hember qanûna wî rabim. Heqê qanûnçêkirinê didime însan ne neyarê wî, însan ne weke xwe bila qanûna çêkin û bila Allah Teala razî bê, ji min razî bê ya. Ya ev tiştê hanê Hew zarok jî vê derê yanî bi serî wî nakeve. Vê derê fehm dike yanî. Evana ne guna fehm nakin, naxwazin fêhm bikin, malum e wê Hezkirina xwe ya di dilê xwe li buhara kafira de divê ku bidine nîşandan. Erê bi devikê xwe dibe misilman in lê dilê wa, hişê wa, mîjê wa bi ser kafirtiyê ve ye, bi ser kafira ve ye. Bi ser kafira ve ye. Êdî dema ku tiştekî ne li hesabê wa tu dibêjê, Êdî beriya kafira ewil ew rehesiz dibin, ew pê adiz dibin, pê nexweş dibin. Meza Rabbê Alemê Zekeriya pêxemberekî wî bû. Emrê wî nêzî sedsalî bû Allah Teala kurek dayê da. Heta hingî zarokê wî çênedibûn. Zarokê wî nebûn. Dua kir goya Rabbî warisekî, zarokekî bide min. Allah Teala mizgînî dayê da ku wê kurekî te çêbibê û navê wî jî Yehya. Beriya hingî ti kesî ev nav li xwe nekiriye. Me ev nav me nedaye ti kesî. Di dinyayê de beriya Yehya ti kesî ev nav Allah Teala nekiribû nesîbê ti kesî. De êdî Allah Teala bang li Yehya kir, ev Zekeriya pêxember jî û Yehya pêxember jî evana pêxemberê Benû Îsraîliya bûn. Lê van Benû Îsraîliya gelek pêxemberê xwe kuştin. Yehya jî şehîd kirin, bavê wî Zekeriya jî. Allah Teala ji Yehya re dibê ya Yehya. Nêze banga Allah Teala li Yehya. Ey Yehya, xuzul kîtaba. Kîtabê bigire. Ew kîtaba ku me ji Mûsa pêxember re me şiyandî, Tewrat, piştî Mûsa pêxember re û heta Îsa pêxember gelek di vê navberê de pêxember hatine, ev pêxember hemû jî li pey riya Tewratê bûn. Heta ku Încîl ji Îsa re Allah Teala şiyand. Îsa aleyhîsselam wextê ku êdî hat, Allah Teala Încîl jê re şiyand, di vê ya bû ku êdî hemû însan li pey Încîlê herin. Piştî Încîlê re ku îdî Quran hat divê ku însan hemû îdî li pey Quranê herin. Haydî Allah Teala ji Yehya re got, Ya Yehya xuzil kîtaba bi quwwe. Kîtabê bigire bi quwet. Yanî asê. Ji dayî. Mana xwe bi vê kîtabê bigire bi asê Ji dayî pê bigire yanî pê emel bike. Tiştê ku di vê kîtabê de me emr û ferman kirine xwe pê bigire. Wa pê emel bike. Asê zetim ke. Ev çima Allah Teala vê dibêjê? Ji Yehya pêxember re tişta ku gotî di Quranê de dubare kiriye ji me re. Yanî tênê bîra me yanî ey misliman nû win jî bi vê kîtaba dawiyê Quran ku mişandî xwe bigirin. Xwe zetin pê bigirin. Asê xwe pê bigirin. Dev ji vê Quranê bernedin. Neçin xwe bi qanûnê kafiran, qanûnê Ewropayê, Qanûnê komunîsta û sosyalîsta û laîq û demokrata xwe bi qanûnê wan a, bi rêbazê wan, bi rêçikê wan a xwe negirin. Ê miletê me ev nêzîka 200 sal a dev ji kîtaba Allah Teala berdaya û bi taybetî jî vî sed salê dawiyê dev ji kîtaba Allah Teala, dînê Allah Teala, şerîeta Îslamê berdaye, ço xwe bi qanûnê kafira girt. Dema ku. Benû Îsraîlî bi Mûsa re derketin. Mûsa pêxember wan ji zulma Firewn xilas kir. Hatin ber qewmekî de, di ber qewmekî de derbas bûn ku îbadet ji senema re dikirin. Îbadet ji senema re dikirin. Pût ji xwe re çêkiribûn. Yanî serokekî xwe, mezinekî xwe heykelê wan ku çê dikirin û ji wan heykela re îbadet dikin yanî ji wî serok û mezinê xwe re. Yanî ji wî kevirî bi xwe re kes îbadet nake. Ew kevir, ew heykel sembola mezinekî wa ye. Serokekî wan e ji wî re îbadet dikin. Weya Mûsa û ka ji me re jî weke vana îlahekî bigire. Mesela sûretê Araf ayeta 138 a. Divê me Benû Îsraîl li behrê derbas kirin. Ser qewmekî de hatin ku îbadet ji kevira re dikirin. Weya Mûsa Ic'al lena îlahen kema lehum alîhetun. Lê çawa îlahê wiha ne ka ji me re jî îlahekî çêbike. Yanî em jî heykelekî ji xwe re çêbikin, em ji wî heykelî re em qudsîyetekê, pîrozbahiyekê bidinê de. Weke niha însan herî kesekî, serokekî xwe, mezinekî xwe ku qanûnê Allah Teala qebûl nake û wî ji xwe re qanûn çêkirine, rêbazeke dijî rêbaza Îslamê daye ber însana, evana çi dikin? Fotrafê wî, heykelê wî çê dikin û jê re hurmetekê dine nîşandan ku ka em jî em û li heykelekê xwe çêkin. Êdî Mûsa pêxember çi ji wan re got? Qala got innekum qewmun techelûne. Win qewmekî cahil in, nezan in. Ev qewmê henê got hûn xweziya xwe bi wa tênin, hûn bê ka em jî weke wa tu jî weke vana heykelekî, îlahekî ji me re bigire. Wana ji xeyrî Allah îlahine xwe yî din girtibûn. Avana Wê hene helakê ma fîh ma hûn fîh. Ev hal û rewşa ku tê de ne wê hene helakê. Ev wê wa bê helakê. Wa batilun ma kanu ya'melun. Ev tiştê ku dikin jî tiştekî batil û pûç e. Mûsa ji wan re got, Win qewmekî cahil in, win nezan in û evan kesê ku hûn xweziya xwe bi wan tênin, ev hal û rewşa wan wê wa bê helakê, wê hene helakê û ev emelê wa te betal e, pûç û beredayî ye. Qale, Mûsa ji wan re got, Exeyrallahi ebgîkum îlahen, ma qey ji xeyrî Allah ez îlehne din ji we re bigirim? Çawa ji xeyrî Allah Teala ez ê îlehne din ji we re çêbikim? Hûn divê ka ji xeyrî Allah Teala îlehne din ji me re bigire. Ya ma ez ê çawa ji xeyrî Allah Teala ez ê îlehne bigirim? Îleh divê ku Allah bê. Ji Allah bê bi kesekî dî em nekine îlehê xwe. Dê êdî em vê ayetê bêne li ser roja xwe ya îro, rojana, vê esra xwe. Ev ayet ji vê roja me re çi dibêje? Ev ayetê Quranê ne ji bo demê derbasbûyî tenê ne, heta qiyametê pêşiya me ronî dike. Ev ayet ji vê roja me re çi dibêje? Van Îsraîliyan ku ev sedsala bû di bin zulma Firewn de bûn, wî Firewnê Misrê ku xwe dikire Rebbê wa û Îlahê wa, rêveberê wa, yonetîcî û serok û serokê wan, xwe dikire Îlah û Rebbê wan e û zulm li Îsraîliya dikir. Allah Teala pêxemberek Mûsa û Harûn ji wan re şiyan, wa ji binê wê zulma Firewn xilas kir. Allah Teala behr ji wan re qelişand, di behrê re derbas bûn û Allah Teala neyarê wan Firewn û malbata Firewn û ordiya Firewn di behrê de ji pêr çavê wan ve xeniqandin. Wa di behrê de xerq kir. Nabe yaw deka ew Allahê ku em ji vê zulma Firewn xilas kirine, behr ji me re qelişandiya û evqa nimet û mucîze şanî me kirine, ka em ê wî tenê kine îlahê xwe. Şikir nekirin, digo ya Mûsa digo ka weke vanê henê îlahine me bigire. Mûsa ji wan re got hûn cahil in û avana batil û pûç in wê wa bê helakê. Ji xeyrî Allah Teala ma zê çilo îlaha ji we re bigirim. Ha naxwe ev asra me jî. Mezin e însanê ev 100 sala zêdetir. Dev ji kîtaba Allah Teala Qur'ana pîroz û şerîeta Îslamê Qur'an û sunnetê dev jê berdan. Çûn weke Ewropiya, weke Amerîka û Îsraîl Ewropayê weke kafira got ka em jî em ê îlehna ji xwe re bigirin. Qanûnê Ewropayê qanûnê kafira bûn. Serok û mezinê wan e çi qanûn û nîzam ser serê wa danîna biya wat kirin. Li pey wa qanûnê xwe serok û mezinê xwe diçûn ya got ka em jî weke wana wan layîqliqa wa demokrasiya wa partiyê wa yê siyasî layîq û demokrasiya wa komûnîzm û sosyalîzmiya wa em ji xwe re bênin. Em ji xwe re bênin. Ava cahil in. Mezin tev tê de çûne helakê batil in, pûç in, beredayî ne. Belê, gelê temaşevana telefoneke girîng bû, muhîm bû, çê nedibû em çê nedibû em nevekin. Vêga ew mesela tê sê zarokê ku dergûşê de xeber dane. Pêxemberê aleyhissalatu vesselam behsa wa dike, yek jê Îsayê kurê Meryemê ye û yek jê hevalê Cureyc e û yek jî zarokekî dinê ya ku li ber singa diya xwe bû şîr dixwar û zilamek dûre derbas dibe zilamekî wilo şekl û şemalê wî gola wilo ê zengîna xuya dike û li hespekî wilo xweşik û spehî siwar bûwa dê Divê ya Rebî tu kurê min jî weke vî zilamê helê bikî. Ew zarok hal û lê dimêzênê, divê na ya Rebî min weke wî zarokî neke. Û dîsa şîrê xwe dewam dike, şîrê diya xwe dixwe. Peyra pîrekek dûre derbas dibe, milet lê dixe, divê te dizî kiriya, te zina kiriya û ew jî divê Min nekiriye. Ez ji va tişta dûr im. Ew pîrek divê ya Rebî kurê min weke vê neke, weke vê pîreka ha. Ew kurik dîsa dev şîr diqerê û halo li wê pîrekê dimêzênê, divê ya Rebî min weke vê pîrekê bike. Li wê dirê dî ew dê û zaroka xwe berê xwe dine hev bi hev re diştexilin. Dê ji kurê xwe re dibêje dibê çima min gotibû weke vî ya Rebî kurê min jî weke vî zilamê henê bike. Te got na. Got ew zilam zilamekî zalim bû, zilamekî xwedênenas bû. Însanekî xirab û pîs bû. Min got ya Rebbî min weke wî lê neke. Te got kurê min weke wî bike. Ev pîreka henê erê milet lê dixist, îftîra bêbextî lê dikirin lê pîreke salih bû, qenc bû, dîndar bû, misliman bû. Te xweziya xwe pê nanî te got kurê min Weke vê pîreke henê neka. Min got na wela ya Rebî min weke wê pîrekê bike. Yanî heçî dayik bû li sere sere dimêzan. Yanî ev zilamê henê şekl û şemalê wî, cilê wî, bergê wî, hespa wî wilo xuya ye ku însanekî weke zengînekî ye. Xwest ku kurê wî jî wilo bê. Ev pîreka henê şerpeze bû, tade lê dihate kirin. Wilo Berçav kes xweziya xwe halê wilo nayênê lê belê ew pîreke salih dê seresere didît lê ew zarok Allah Teala heqîqet pê dabû nîşandan xweziya xwe bi wê pîrekê anî û xweziya xwe bi wî zilamî nanî. Û mesela Cureyc ew jî di Benûsraîliya de yekî îbadetkarek bû, misilmanek bû. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Xanîkê xwe çêkiribû bi heriyê, bi dara weke kozikê çêkiribû. Rojekê ji roja diya wî tê dibakê, tê dervay qulûbekê wê kozikê wî xanîkê wî bakê kurê xwe dibê Cureyc, Cureyc û Cureyc di nava li mêjê de ye. Dibê ya Rebî, dibê diya min û li mêja min. Yanî ez dev ji mêja xwe biqirim, ez herim cewaba diya xwe bidim, ez çilo bikim welhasil cewaba diya xwe nadê û li mêja xwe dewam dike. Mêja sinet. Roja dudwa dîse tê, dîse dibakê, dê dibakê kurê xwe. Dîsa kur cewaba diya xwe nadê, li mêja xwe dewam dike. Roja siya dîse wilo û dê divegerê. Nifira li kurê xwe dike dibê tu bikevê bela wan pîrekê zinakar de. Tu bikevê bela wa de. Ev Cureyc zaf xelkê behsa îbadetê wî dike, digo wî salih a, wî qenc a, wî baş e, wilo jî bû, wî qenc û baş bû, salih bû. Lê ew xeta kir, cewaba diya xwe neda. Diya wî sê roje hat bakiriyê de û cewaba diya xwe neda û çû. Heta ku dê nifil lê kir. Di vê dî pîrek zinekar hebû, Got ji milet re got got ez niha karim vî curê cî ji rê derxim. Got ez karim vî curê cî ji rê derxim. Evê pîrekê çû got wî jirê derxê, kur û nekir, nikarîbû jirê derxê. Teklîfa zinayê lê kir, evî curê jî pêça xwe nedayê de, guh lê nekir. Wî curê jî guhê xwe nedayê de. Yanî nexapiya, ningê wî neşewitî. Evê pîrekê rabû çû bi şivanekî re got ew jî car carna pezê xwe tanî dora wî xanîkê Cureyc. Evê pîreka zinakar çû bi wî şivanî re zina kir û zarokekî jê çêbû. Got ev zarok hate dinyayê ji milet re got got ha ev zarok got ji Cureyc e. Ew Cureycê ku hûn behsa wî dikin hûn dibê wela însanekî îbadetkar û salih û qenc e, avayê bi min re zina kiriye. Milet jî bawer kir û hatin lê xistin, xanîkê wî serî wî de xira kirin, xaniyê wî xira kirin û ji xanî derxistin û lê xistin. Heyra çi bûye bûye, çima çi qewimiye, çima hûn hûn min dixin, min çi kiriye? Ya got me tu qenc dizanîbû, me digotî baş î, Avaya te vê pîreka hinê re zina kiriye. Heyra min tiştekî wilo nekiriye. Belê got wela te bi zina kiriya jî kurê te ye. Got ka bênin got ka wî zarokî bênin. Ew zarok anîn. Hê zarokê got nû çêbûye. Hê di pêçekê de ye. Awa hat destê xwe li wûrê wî da got ka bêje. Bavê te kî ye? Cureyc ji wî kurî pirsî. Bi izn û destûra Allah Teala ew wî kurkî ziman pê hat ku bavê min filan keso ye, filan şivan e. Navê wî şivanî got. Ew wî zarokê xeber da. Milet fêm kir, dît bi çavê xwe ku vî zarokê xeber daye gotiye bavê min ev şivanê henê ye. Rabû milet hatin dest û ningê wî maç kirin û got ka em ê xanîkê te me xira kir em ê vê neqlê em ê ji zêr û zîv em ê xanîkê te çêbikin. Got na. Got xaniyê min weke berê dîsa ji heriyê ji kerpîça ji çît mîta ji zila çêkin min zêr û zîv nabê. Ji vê hedîsa Pêxemberê aleyhissalatu vesselam vê serpêhatiya ku qewimiya di nav Benû Îsraîliya de me çi fêm kir? Gelek ders û îbret hene. Diya wî hatiye di bakiyê de û cewabê nadê. Mezin nifira diya wî lê qulibî. Got hey tu bikevê bela wa pîreka de û kete bela wa de. Yanî serê wî hinekî êşa. Lê belê ji ber ku î paqij bû yanî zina nekiribû Allah Teala ew zarok jê re bi ziman kir da xeberdan ku wî pak û paqij paqijiyayî bide eşkerekirin û nîşankirin. Êdî ez jî di weşanê de bûm telefon ji min re hat diya min min geriya ez mecbûr min vekir. Çê nedibû ez bê wela ka niha weşana min heye ez weşanê navekim Bila piştî weşanê biqedê ez telefonê ez nevekim çê nedibû. Ew hedîs hate bîra min. Min got ka ez ê bersivê bidim naxwe numereke telefon dinê bane min ê hiştibane pişt re. Ê melûm e got diya min hûn min hûn bigerê bavê min hûn min hûn bigerê mecbûr e em bersivê bidin. Belê. Di tişta qenc de û baş de tişta ku ne guneh bê em mecbûr in bi ya dê û bavê xwe bikin. Lê tişta guneh bê bavê me jî bê, birayê me jî bê, diya me jî bê em bi ya bavê xwe û ti kesî nakin. Bavê me dixeydê bila bixeydê, diya me dixeydê bila bixeydê, ehlê me, zarwê me, kê dixeydê bila bixeydê, dinya alem dixeydê bila bixeydê, bila Allah Teala nexeydê. Yanî dê û bavê me jî bin berê me bidine guneha tişta guneh ji me re bêje. Mesela bavê me diya me dibê were oya xwe raya xwe bide vê partiye ha. Hera ya dê evan partiya partiyê kufrê ne layîq in demokrat in şirk in ez raya xwe nadime wa dê û bav bê îllah were raya xwe bide wa. Dixeyidin bila bixeyidin em biya wan nakin. Em raya xwe oya xwe nadin. Yek ji va partiyê siyasî dibên ku em raya xwe oya xwe nedine wan. Yanî di tiştê guneh de em biya dê û bavê xwe nakin, biya ti kesî nakin, biya ne mezinê dewletê dikin, ne biya serokekî dikin, ne bi filanekî dikin, bêvanekî dikin. Em ji Allah Teala pê ve em biya ti kesî nakin. Em ebdê Allah Teala ne. Allah Teala me çêkiriye. Em kî dibin em ava wî dibixwin. Em oksîjena wî disên, em team û fêkiyê wî dixwin. Ê çima em rabin ji xeyrî Allah em herin ji hineke dî re em îbadet bikin? Na. Em ji ti kesê dî re. Em îbadet nakin. Ha wê bixeydin rast e bila bixeydin. Ê gava em mirin ma em ê hene ber destê wan însana yan em ê hene ber destê Allah Teala. Cenet û cehenem ya Allah Teala ye an ya wan însana ye. Ew însan ji te xeydî bila bixeydî. Ew însan nikarê tiştekî ji te re bikê. Nikarê tiştekî ne feyde bikê ne zerarekê nikarê te bikê. Em ê bimirin em ê hene ber destê Allah Teala. Ê dibê ku naxwe em çi bikin? Em Allah ji xwe razî bikin. Em ê Allah Teala ji xwe razî bikin, kî dixeyîdê bila bixeyîdê. Te Allah ji xwe razî kiribê dunya alem xeyîdî bê xema wê nîne, zerara wê nîne. Û te Allah ji xwe xeyîdandibê dunya alem ji te razî bin feyda wê tune ye. Dunya alem ji te razî bê lê ku Allah Teala ji te ne razî bê ji te xeyîdî bê ne pênc qurûş e. Belê. Ha êdî em li ser ayeta xwe em berdewam bikin. Mezine Ben Îsraîliya ji Mûsa re got goya Mûsa got ka îlahekî me weke van îlaha bigire. Yanî ji xeyrî Allah Teala îlahekî me yî din bigire. Mûsa pêxember got hûn qewmekî cahil in. Mezine miletê me jî ev sedsala herî dawî kurmancê me jî ewil tirk û ereba xwe weke Ewropayê kirin Partî wayê siyasî layîqî demokrat ji xwe re anîn. Ev 56 sal e ke kurmancê me jî bi çav wa kirin ku ka em jî pûtekî weke pûtê wana, em jî îlahekî weke îlahê wana em ji xwe re bênin, partîne layîq û demokrat, komunîst, sosyalîst, şirk û kufrê em bênin. Eynî ev ayet li ser vê ye. Ev cehalet a. Mezin e Mûsa pêxember ji wan re got ku win qewmekî cahil in. Naxwe ji vê ayetê me fêm kir kesê ku ji xeyrî Allah Teala îlahekî din bigirê van partiyê siyasî bikê Rebbê xwe bikê îlahê xwe vanê ku qanûna çêdikin ew e cahil in nezan in. Mesela Mûsa pêxember qala innekum qewmun techeluune hûn qewmekî nezan in cahil in. Cehalet ne ew e mesela ceyran ceyrana malê xirab bê ez jê fêm nakim. Ev ne cehalet e. Erebe xirab bê nizanim temîr bikim ev ne cehalet e. Textorî ez nizanim ev ne cehalet e. Sewaxê, dîwara, temîrê ez nizanim ev ne cehalet e. Bila nizanime xwendin û nivîsandinê jî ev ne cehalet e. Lê ku ez Rebbê xwe nas nekim, ez ji xeyrî Allah îlahekî din ji xwe re bigirim, aha cehalet ev e. Ku tu Rebbê xwe nas nekî, tu nizanibê tê ji kê re îbadet bikî. Heqê qanûnçêkirinê heqê kê ye? Heqê Allah e. Tu vî nizanibê, tu heqê hakimiyetê û qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah tu bidê hinek kesa ma ji vê cehaletê meztir çi heye? Mesela Ebû Cehil navê wî Umer bû, kunya wî Ebûlhekem bû, mezinê Mekkehê bû. Ew jî giregirek, rîspîkî, serokekî, pêşîvanekî miletê Mekkehê bû. Yanî însanekî ney nexwendevan bû, ney nezan bû. Yaw îdara eşîra xwe, qewmê xwe dikir. Navê wî Ebûlhekem, mana Ebûlhekem yanî bavê zanebûnê bû. Bavê hikmetê bû. Lê Pêxember aleyhîsselatu weselam navê wî danî Ebû Cehil got bavê cehaletê ye. Gava îmanê bi min newênê, zanê ku ez Muhammed ez pêxember im. Ji bav û kalava min nas dike û min virit derew nekirine û zanê ku pêxembertiya min de şek û şibha wî nîne û hê jî îqrar nake, ji Allah re teslîm nabe, îlehtiya Allah qebûl nake ku cahil e. Tu ji xeyrî Allah tu îleh ne din ji xwe re bigire bû cehalet, nezanîn. Quran dibêje. Mesela gotineke giran e. Ê giran e piştî ku Allah Teala gotiye em ê bêjin. Naxwe kesê ku ji xeyrî Allah Teala li pey va partiyê siyasî diçin wa dikine îlahê xwe tev cahil in. Bila sed unîversîte jî xwendibin hemû cahil û nezan in. Cahilê çi ne? Tamam belkî bûne textor. Ne cahilê textortiyê ne, textoriyê zanê. Bûye muhendis, bûye nizam çi, bûye nizam çi, bûye nizam çi, bûye nizam çi, bûye sed tişt. Ne cahilê wa tişta ye, lê cahilê Rebbê xwe ye. Nizanê ku Rebbîtî û îlahtî heqê kê ye. Nizanê ku qanûnçêkirin heqê kê ye. Yan zanê jî lê îqrar nake dide însan ne weke xwe va partiyê siyasî. Mela tev cehalet e, xapandin e, hîleya sedsala vî miletî ê Rojhilata Navîn ewil Tirk û Ereba milet xapand bi va partiyê xwe yê siyasî layîq û demokrat. Herî dawî kurmancê me jî ev 40 50 sal e bi komunîzmiyê sosyalîzmiyê û bi navê kurdîtiyê kurd xapandin. Ji kurdîtiyê re tiştek nekirin. Ji heq û mafê kurdan re, ji zimanê kurdan re tiştek nekirin. Na wala berê zimanê kurdî bêhtir hebû. Miletê me yê kurd bêhtir bi zimanê xwe xeber dida. Niha ev ê got dawa got em kurdîtiyê dikin ew bi xwe bi kurdî nizanin. Miletê me yê dî hema bi kurdî xeber dide. Kurdî çû. Tiştek ji kurdîtiyê re nekin lê kurd kirine komunîst, sosyalîst, layîq, demokrat. Eva cehalet e, ev nezanî ye. Û got çi dewama ayetê? Got tişta got tê de ne ev wê wa bê helakê. Meydan birine helakê mala me xira nekirin ma. Ev sedsal e. Ne di rûyê vê layîqliqê û demokrasiyê de evqas zulm di nav me de ye. Di rûyê ku van partiya hineka bi navê îslamê xwe kirine layîq û demokrat, partîne layîq û demokrat bi navê îslamê mêze milet xapandin, partîna jî bi navê kurdîtiyê milet xapandin layîq û demokras. Yaw bi rêbaza layîqliqê û demokrasiyê ne îslam tê û bi rêbaza layîqliqê û demokrasiyê ne heq û mafê kurdîtiyê tê. Van partiyê ku ku em ê ji îslamê re xizmetê bikin, ji îslamê re xizmeta wan çênebû. Partiyê Tirka xwe kirine rengê îslamê de ji layîqliq û demokrasiyê re xizmet kirin. Partiya bi navê kurdîtiyê jî ji kurdîtiyê re xizmet nekirin, kurd kirine komunîst û sosyalîst, ji dînê wan derxistin, tev kirine kafir û munafiq û ateîst û Kanî bi navê kurdîtiyê ku em ê ji kurda re bikin, bi milyona kurd ji welatê wan bûne sersebeb ku derxistin. Bi milyona kurd hatine kuştin. Ê tebi di rêbaza we de bû. Rêbaza we ne ti rêbaz bû. Bi vê rêbazê heq û mafê kurda nehat, bêhtir kurd şerpeze bûn. Ji dînê xwe jî dûr ketin û ji zimanê xwe jî û ji welatê xwe jî ji hemû tiştî dûr ketin. Tev xapandin e. Ev 40 50 salan milet xapandin. Ne ku em dibê yanî Heq û mafê Kurdan nehatiye bi dest nehatîbû dest danîn. Belê heq û mafê Kurdan dest ser hatîbû danîn ji sed salî ji Lozanê ve bi destê Ewropayê Sky People destê kafira û van hevalbendê wayê Rojhilata Navîn zulm û neheqî û tadayî li Kurdan hate kirin lê belê heta ku em xwe ji vê zulmê û neheqiyê em xilas bikin çareserî ne partiya layîq û demokrat û komunîst û sosyalîst e. Bi vê nakê çare çênebû. Bêhtir Kurd şerpeze bûn. Belê gelê temaşevana Hemêdî û Hêdî di weşana xwe bi dayik belê min medrese xwendiye. Min di medresê Kurdistanê de xwendiye. Elhamdulillah ji berê de di nav Kurda de 1400 sala di nav Kurda de İslam heye û ji roja ewil de ev medrese ê Eshabus Suffa. Di nav Kurda de dewam dikin li her gundê Kurda di camiyê de nihdeh feqeh wa camiyê ku bi kerpîça bû, bi kevira wek odeke biçûçik û di kêleka wê de hicirkek hebû nihdeh feqeha li wê derê ders dixwendin dersa îslamê bi zimanê kurdî û gundiya tayîn dida wan bi tayînê gundiya Û wî seydayê li gund, wî melayê gund dersa feqeha digot, Bi xêra wilo hem kurd dînê xwe dielimîn hem zimanê xwe dielimîn. Bi xêra medresê Kurdistanê wan feqeha melayê kurda, feqehê kurda, şêxê kurda, medresê kurda, hicirkê feqeha bi xêra wilo zimanê kurdî winda nebû. Yanî dewleta kurda nebû jî lê di van hicrê feqeha de, di van gunda de ku seydaya, melaya, şêxa dersa feqeha digot bi kurdî digotin. Dersa Quranê bi erebî diqulbandine kurdî, mana Quranê, mana hedîsa diqulbandine kurdî, eva dibû perwerdeke bi zimanê kurdî. Heta ku ev partiya bi navê kurdîtiyê derneketibû zimanê kurdî Di nav Kurda de bû. Ev partî derket guazê ji Kurda re ew bikim tiştek ji Kurda re nekir. Wa kire komunîst û sosyalîst û Kurd ji ji zimanê wa jî dûr kir. Niha ew bi xwe bi Kurdî nizanin xeber bidin. Ev ê got em dawa Kurdîtiyê dikin û em temsîlciyê Kurdan e û em rêveberê Kurdan e û em Kurda temsîl dikin. Ya ew bi Kurdî nizanin. Xwe neelmin ne Kurdî. Deh salê wî ne 20 salê wî ne di nav HDP'ê de ye nizanê bi kurdî. Ê xwe biemîne, xwe diemîne îngilîzî, xwe diemîne fransizî, xwe diemîne hemû zimana. Tu çima xwe neemîne zimanê xwe? Çima tu xwe neemîne kurdî? Êdî mêzina ev cehalet e. Ku em peyva partiye herin cehalet e. Quran vê dibêje. Ev nezanî ye. Êdî bes we nexapandin. Ev partiyê siyasî we dixapênin. Hinek xwe dikine rengê îslamê de we dixapênin, hinek xwe dikine rengê kurdîtiyê de we dixapênin. Lê bi qasî ku kurd bi va partiyê bi navê kurdîtiyê hatine xapandin, Bi ê bi navê Îslamê nehatine xapandin. Partiyê Tirka xwe kirine rengê Îslamê de eger 10% hatibûne xapandin, ê vê partiya bi navê Kurdîtiyê 95% Kurda xapandin û tiştek ji Kurdîtiya ware jî nekin. Hêviyê wilo dane Kurda digot em ê Kurd û Kurdistanê ava kin. Ê ku hema xetaka wa digot, digot hûn neyarê Kurd û Kurdistanê ne, hûn naxwazin Kurdistan ava bê. Ê kuro ka we çi Kurdistan berê hebû û Kurdistana tije Kurd bû û Kurd Kurda bi Kurdî xeber da. Niha we Kurdistan vala kir ji Kurda û we Kurd ji Kurdîtiyê we dûr kirin. We ji zimanê we dûr kirin. Here Diyarbekirê, here ku dirê heta li nava Xelîla xelk îdî nema bi Tirkî bi Kurdî diştexilin, bi Tirkî diştexilin. Here nava Diyarbekirê. Ha wê rojê ez çûme Diyarbekirê. Devereke tarîxî. Em çûne ziyaretiya wî dê hinekî dî ji van welatê Tirka. Ew jî hatibûne wilo otobêzek. Hatibûne Gezmaxê. Ez jî dirê xwe de rûniştî bûm. Di heba jev re digot, ya digot ti kes li vê Diyarbekirê digot ne bi kurmancî ne bi zazakî digot naştexilin. Digot hemû bi tirkî diştexilin. Wa jev re digot ha. Digot ha, digot naxwe tişt nin pêş ve çûna. Yanî weke ku bê xebata dewletê ne weke berê ye. Tişt nin guherîne. Dewletê weke ku bê tişt nin qewimîn. Ê ka we tamam dewletê nekir. Dewlet wê çima mektebê kurdî vekê? Ê çima win Ser zimanê kurdî hûn xwe naxebitênin. Çima hûn bi kurdî naştexilin? Çima hûn ê nabine xwedî? Ma êdî gotiye di mala xwe de jî bi kurdî neştexila. Tamam mektebê ji derve de ji te re navekê de tij li kurdî bixebite. Ew ê got em dawa kurdîtiyê dikin ew di mala xwe de bi kurdî naştexilin. Nagare kafirî kafir li Belê gelê temaşevan em ê li vê dirê weşana xwe bi dawî bikin. Elhamdulillah ez Musliman im. Min dev ji kafirtiya Ku hûn dibêjin min dev jê qeraye. Ev 1450 sal e ku miletê Kurd Musliman in. Beriya Muhammed aleyhi salatu ve selam jî dîse Îslam hebû. Dînê Îsa pêxember dînê Îslamê bû. Dînê Mûsa pêxember dînê Îslamê bû. Dînê Adem pêxember dînê hemû pêxembera ji cem Allah Teala Îslam hatiye. Yek dînekî tenê hatiye. Ji berê ve jî Kurdê me Musliman bûn. Îslam ne dînê ku bi 1400 sal e dest pê kiriye bi hatina Muhammed aleyhisselatu vesselam. Ji berê de jî zemanê Îsa pêxember Îsa dînê Îslamê aniye. Ma Kurdê me li pey riya Îsa aleyhisselam li pey dînê Îsa aleyhisselam yê Îslamê neçûn. Kurdê me Musliman bûn. Piştî Îsa pêxember re goyîdî Muhammed hat Kurdê me elhamdullah Muhammed jî pêxembertî qebûl kirin, li ser îslama xwe dewam kirin. Ha Kurdê kafir jî hene, ne got nînin. Di zemanê her pêxemberî de hinek însana îman pê aniye û bûne musliman, hineka îman neaniye û bûne kafir. Yê ku îman bi Îsa anîbûne û musliman in, yê ku îman bi Îsa neanîbûne û kafir in. Piştî Îsa aleyhîsselam re Muhammed aleyhîsselatu wesselam hat, yê ku îman bi Muhammed bêne û musliman e, yê ku îmanê bi Muhammed newîne û kafir e. Cihê kafira jî ebedî ceheneme ya. Belê. Lê temaşevan me di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbil ku Rabbê alemê ye.